Têm ser mijara Efrînê, hûn dizanin binpêkirin li Efrînê her berdewam dikin. Meselen dawî li binpêkirinan nayê li Efrînê. Bi rastî jî ewha ye. Rojane agahî ji me re tên, vîdeo ji me re tên, zanyarî ji me re tên di derbarê binpêkirinên çekdaran de li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li Çiyayê Kurmêc. Cotkarê nahiye Şîr nahiyeke gelekî mezin e, berhemên xwe ji zeytûnan birine mekbesan. Xelkê me Efrînê nav li me'serê zeytûnan dikin, cê re dibêjin mekbes. Çi dikin zeytûn birine ji bo ku zeyta xwe çêbikin û zeyta xwe bibin mal yan ji xwe re bi kar bînin yan jî bifiroşin. Lê çekdarên emşatan rê nadin wan ku biçin ji mekbesan zeyta xwe bibin. Şiyar Xelîl rojnamevanekî xelkê Efrînê ye ji Rûdawê re dibêje ku Mihemed Ecasim, ev navê wî rastî ye lê weke Ebu Emşe tê naskirin, fermandarê grûpa Sultan Silêman Şah e, mixtar û xwediyên mekbesan li deverê mecbûr kirine, neçar kirine ku zeyta cotkaran radest nekin, teslîmî wan nekin heta ku cotkar baca xwe nedin emşatan. Hefteya derbasbûyî grûpa Siltan Mihemed El Fatih jî, ew jî grûpeke din ya çekdar e li wê derê, sê dolar weke bac li ser her dareke zeytûnê li gundê Tirmîşa û Misaçîra û Hec Qasima û sê gundên devera Efrînê ne, gundê nahiya Şiyê ne, ji bo her dareke zeytûnan wan çekdaran sê dolarên Amerîkî ferz kiribûn. Cotkarên nahiyeya Şiyê ya herêma Efrînê berhemên xwe ji zeytûnan li guvaştekan guvaştine. Lê berhema wan ji zeytê bi fermana grûpa Emşat hatiye ragirtin û rê nayê dayîn ku ji guvaştekan bê derxistin. Şiyar Xelîl rojnamevanê Efrînî ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku Mihemed El Casim Ebû Emşa, fermandarê grûpa Siltan Silêman Şah, muxtar û xwediyên guvaştekan li deverê neçar kirine ku zeyta cotkaran radest nekin heta ku ew wê bêş û xokiya giran bidin. Ev ne carê yekemîn e yanî Ebû Emşa û Sultan Murad li Senarê, li Şiyê û li Anqerê, li gundê tabeyê nahiya Şêx El Hedîd ew Şiyê vê tiştî dikin yanî vê carê dîsa qerarata nû derxistine ji ber ku alem Darîbê bide, etewata bide li ser zeytê. Yanî kesê zeytûnê xwe birine masera mekbezê ji bo zeytê derxê, xeber bela kirî ser mixtara û ser xwediyê mekbeza ino nabê, qedexe ye ino hûn vê zeytê bibin illa divê xwediyê zeytê darîbê bidin. Yanî ev darîbe teban ji hev cuda ne, yanî du sê darîbe ne. Darîbek xas bi kesê li hundir e, Derîbek xas bi kesê muxterîbî naye, yanî enwaê derîbê hene û her derîbak serê wê heye. Mixabin ev tişt dibê û ronî yanî gelek li ser vê tiştî tune yanî kes li ser vê tiştî niaxivê. Divê em em zanibin derd û êşê xelkê Efrînê di mûsimê zeytûna de giran dibê, mezin dibê yanî. Heftiya borî jî grûpa Siltan Mihemed El Fatih sê dolar xûkî li ser her dar zeytûnekê li gundên Tirmîşa, Misteşwîra û Hec Qasima yên nahiyeya Şiyê sepandibûn. Û ev tişt yanî divê em rakin, dengê xwe rakin, terefê siyasî jî bir vê mesûl in. Yanî ENKSê, Meclis Wetenî Kurdî ye, Îtîlaf e, Heyet Tefawud e, Tirkiye ev hemî mesûl in ji ber ku hev çete xelkê dixupînin, xelkê li wir tune dikin, xelkê xelas dikin, dixwazin no wextê vê dextê bikin xelk ji ji malê xwe, ji erdê xwe, ji gundê xwe, ji bajarê xwe derkevin. Yanî em bi xwe wek çalakvan û rojnamevan û di kesê warê mirovetî de dişixulin, em em ê dengê xwe dîsa bilind bikin û em ê metalebê xwe rakin cîhatê duwelî divê daxtik bi rastî li ser van were muaresekirin ji ber ku bisekinîn ji ber ku xelkê nêşînin. Çavkaniyên ku ji navçeyê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne, tekez dikin ku armanca van grûpan desteserkirina zeviyên cotkarên herêmê ye. Hisên Omer, Rûdaw. Operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka li Kampa Hol ku kampa DAIŞ'iyan e berdewam dike. Li nava kampê binêrin çi hatiye dîtin, termê jinekê hatiye dîtin. Ew jin bi îşkencê hatiye kuştin. HSD di daxuyaniya xwe de got, di roja çarem a operasyonê de heft çekdarên DAIŞ'ê hatine girtin ku wan kesan plan dikirin li nava kampê bi êrişên terorîstî rabin. Di heman demê de hejmarek çek û teqemeniyên DAIŞ'iyan jî hatine desteserkirin. Keçeke 14 salî ji bajarê Tirbe Spiyê, bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, li herêma Cizîrê ye bêguman, ji 22 rojan ve wenda bûye. Çarenivîsa wê ne diyar e. Dayik dibêje hevalan keça wê birine. Emel Hesen Ramadan diya wê keçikê ye, hûn dibînin Dîmenên wê li ser ekranên Rûdawê. Dayika wê ji Rûdawê re got ku keça wê Şîrîn Ebdulbarî navê wê ye, berî 22 rojan ji mal derketiye û heta niha wendaye venegeriyaye. Emel Ramadan got, Piştî çend rojan ji diyar nebûna keça wê, kadroyeke PKK serdana mala wan kiriye û jê re gotiye ku keça wê soz daye bibe kadro. Diya Şîrîn Ebdulbarî jî dixwaze keça wê vegerînin. Ev dîmenên hûn dibînin dokumentên keça wê ne, defter aîlê ye ji Rûdawê re şandine. Xwest bi riya Rûdawê banga xwe bigihîne berpirsên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku wê zarokê vegerînin. Merheba hevalno. Hevalno navê min Emel a, Emel Ramadan. Navê keça min Şêrîn Ebdulbarî ye. Keça min biçûçka hê 14 sal nekirine. Hê dehê bijêr bin 14 sal bikî. Xuya nakî. Ev şixulê 20 roja heye xuya nakî. Yeke kadro hate cem min gote min got so keça te soza xwe kadro daye. Min gotî ez dixwazim keça xwe bibînim got bere xem nakê û ev 20 roja kesî ilmek neda min. Û kesî negot em va keçike û va halo û halo derew gelek derew li min kirin. Gotin em em ê şanî te kin û em ê hêlne malê û em ê bidin te re biştexilê û tiştek ji va û ez çûme hemû deverê wa kesî tiştek ji min re negot. Piştî Trump bû serokê Amerîka, Derketina hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê edî hate rojevê yanî her kesî tirsa wî ew e. Dibe ku ecebe Trump biryara yekemîn derxîne bibêje hêzên me ji wê derê derkevin her kes vê yekê meraq dike wê Trump biryara derketina hêzên Amerîkî bistîne yan na. Nûnerê berê yê Amerîka li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê James Jeffrey Kesayetiyeke naskirî ye, xwest Amerîka ji Sûriyê dernekeve û dibêje eger Amerîka ji Sûriyê bikişe wê neyarên Amerîka sûdê bibînin ji wê valahiyê bêguman wê ziyaneke mezin bigihînin hevpeymanên Washington. Piştî ku Donald Trump hate hilbijartin dî bala her kesî çû ser mijara derketina hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyê. Çima? Ji ber ku berê Trump gotibû ew dixwaze serbazên Amerîkî vegerin welatê xwe. Jeffrey dibêje wê Amerîka şaşîtiyeke gelekî mezin bike eger biryarê bide ji Sûrî û ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Dibêje nabe karekî wiha ji aliyê Washington ve were kirin. Nûnerê berê yê Amerîka eşkere kir ku derketina hêzên Amerîkî wê valahiyeke mezin çêbike û ew valahiya mezin jî wê bibe zerareke gelekî mezin ji bo hêzên Amerîkî. Ev bû James Jeffrey, Diktor Ferîd Sadûn, akademisyen û ji nêzik ve rewşa Rojavayê Kurdistanê û mayîna hêzên Amerîkî li cem me dişopîne ji Qamîşlo li gel min e. Diktor tu bi xêr hatî. Bi rastî diktor yanî xelkê me ji wê yekê ditirsin ku Trump sibê tweetekê yan jî nameyekê, postekê li ser platforma X belav bike û hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Yanî xelkê me li vê yekê difikire? Êvar baş. Yanî di serî de Trump yekî pragmatî yanî siyaseteke pragmatî dişopîne û hemû biryarên yanî ginayên li ser bala me ro kar wê biryarê bistîne û derbas ke û cîbicî bike. Yanî li gor siyaseta ke ew ya ye yanî di serî de Tê xuyanîkirin ku ew li berjewendiyê xwe û Amerîkiya digere bêhtir ji hemû tiştên din yanî çi kesên ku hevalbendên wana bin çi kesên ku yanî di koalîsyona wana de bin ew gelekî giringiyê nade vî tiştê hanê ji ber wilo jî milet li vê dekê yanî bi rastî matmayî mayî yanî gelo wê Trump karibe vê biryarê bistîne û bistîne yanî wê çi bê serê me di vê dekê de ji xwe metirsiyeke mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye dema ku Amerîkî ji vê derê vekişin Xwe wê şûna wan a bê dagirtin ya ji aliyên hêzên Tirkî ve ya ê milîsên ser Îranê ve ya ê ser rejîmê ve ya ê ser Rûsa ve yanî her û her çi kesê ki têkevin şûna Amerîkiyan di vê devera me de ji xwe gi şereke mezin jî giçêne bi navbera Qesedê û va hêzê hanê de. Yanî li ber çavê me yî wê ev devera me wê her balî metirsiyekê di wêraniyeke talaniyeke tê de çêbibû. Me ji bîr nekiriye 2019 de dema ku ev biryaristan bê çawa hêzên Tirkî û milîsên bi ser hêzên Tirkî ve dervayî serê kaniyê bûn û girê sîtî bûn û aya kirin bin kontrola xwe de û çawa xelk bi sedhezara yanî penaber kirin û talan kirin û welatê wana yanî deverên wana wêran kirin. Ji ber wilo jî yanî bi rastî Yanî bera me wê tekeziya hanê de be ku wê metirsiyeke mezin li ser Rojavayê Kurdistanê hebe dema biryareke wisa bê standin. Çi rê li pêşiya Kurdan heye Doktor Ferîd? Yanî meselen dibe ku Kurd weke alternatîfekê, bedîlekî berê xwe bidin Şamê yan jî berê xwe bidin Mosko? Yanî tu xwe xuya neyê yanî hetanî anaka bi çawa siyaseta Qesedê tê şopandin siyaseta MSD'ê ewana yanî xwe bi tenê bi Emrîkiya ve negirtin yanî hewl dane ge têkiliya bi Rûsar vekin têkiliya bi rejîmê yer vekin têkiliya bi hetanî yanî dozên dawî daxwazên dawî ê ma General Mezlûm Kobanê derketin ser ragihandinê wana amade ne hetanî gi danûstandinê Tirka bi xwe bikin ji bo ku aramiyeke di vê devera me de bimîne. Yanî gelek rê hatine vekirin li pêşiya MSD û QSD û Rêveberiya Xweser yanî dema ku Amerîkî bên vekişandin girêk hebe karibin di riya wê qenata hanê re van têkiliyê hanê bibin serî. Lê mixabin hetanî anaka tê yanî karvedaneke rast û durist ji aliyê van daxwazên Rêveberiya Xweser ve nehatî dîtin ne ji aliyê Rûsa ve û ne ji aliyê rejîmê ve. Wan her û her dixwazin yanî QSDên çekê xwe deyn û vegere bin kontrola rejîmê ya bin kontrolan ev kesên yanî alîkarên wanan piştgiriya wan ji aliyê Tirka ve be ya ji aliyê Îraniya ve be. Ji ber wilo jî yanî hetanî anaka çi rê nehatî xuyanîkirin dema ku hêzên Amerîkî vekişin ji devera me gelo wê çi yanî bedêla wana wê kî derbasî vê devera hanê bibe. Nerêya min di yanî ev tiştaya çê bibe wê şereke devera me de be. Yani wextê gavek ev milîsê hanê bixwazin derbasî devera me bibin ji xwe wê qesedê nerazayî bê. Yani berxwedanek hebe ew berxwedana hanê jî wê bibe berxwedaneke leşkerî gê devera me balî şerekî berfirehtir dihere. Qesedê amade ye bibe beşek ji artêşa Sûrî? Ev yek gelek car hatiye dubarkirin yanî zêdî carekê li ser zimanên serkirdayên qesedê hatiye dubarekirin ge ewana Gi bike rêkeftinekê bi rejîmê re amade ne gi yanî tevlî artêşa Sûriyê bibe lê ewaya taybetmendiyekê Qesedê dixwazin divê devera hane de yanî xalên hene divê gi ewana jî genkeşe bi yanî danûstandin ser wa xala çê bibe ev hêza Qesedê yanî wê bi çi şêweyî bi çi rengî wê derbasî artêşa Sûriyê bibû ev ya jî qebûlkirin ji aliyê rejîmê ve ya tune hetanî anaka em dizanin yanî rejîmê yanî ti erêkirin li ser nedayî gi ewana tevlî artêşê bibin weke Hêzeke hevgirtî yanî rejîm dixwaze ku tevlîbûna Qesedê ji artêşa Sûriyê re bibe li ser astak yanî yekayek tekane derbas bin li hemberê vê neyê ne bimîne yanî weke hêzeke hevgirtî û taybetmendiyeke wê nebe ava nehatiye qebûlkirin û Qesedê jî yanî tekez dike li ser vî şertê hanê. Doktor Ferîd tiştekî din meselen tu gelek caran diçî Şamê û têyî tu agadarî gelek tiştan î bi rastî. Hikûmeta Sûriyê ji Qesedê çi dixwaze? Yanî dîtineke nêzîk ne ne dûr yanî hevdîtinên me çêbûn li Şamê. Bi rastî yanî wana komîteke ji bo danûstandina ava kiriyê ji aliyê Partiya Baas ve hatiye avakirin û berêkirina yanî serkirdayên Sûriyê. Eva eva hanê yanî di wan danûstandina ya di wan wek em bêjin yanî hevdîtinên wilo Hestiyar yanî ne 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 ser aslak siyasî bi ya li ser danûstandineke fermî bi yanî ev ya din xuyanî kirin ki hetanî roja îro ti amadebûn ti hazirbûn li cem rejîmê tune yê gi pênasiyeke bi federaliyê bike ya bi rêveberiya xwe ser bike bêtir ewana dixwazin yanî dezgehên Sûriyê vegerin devera me vegerin Rojhilatî Feratê ewana yanî dibêjin ge me em hevdu rûniştin we bûya rêkeftineke wê li ser yanî rêveberiyeke xwecihî berfireh be yanî rêveberiyeke xwecihî berê heyî ew ya destûra 2012 de lê dibêjin em karin bendên di lê zêde bikin û berfirehtir bikin yanî heta li ser asta yanî parêzgeha Hesekê wê çawa bi şêweyî bê kontrolkirin bê yanî wê bi çi şêweyî bê îdarekirin Gava her du alî bi hev re bigin rêkeftineke. Hetanî anaka rejîm xwe nade ber ti pênasîneke ne bi rêveberiya xweser û ne federaliyê û ne. Bi hêza Qesedê weke hêzeke taybet ku wênay taybetmendiyeke wêna hebe di devera Rojhilatî Feratê de yanî hetanî anaka di asta herî nizm de ne gikaribin danûstandinê bi Kurdan re bikin lê xwe nadin alî dibêjin yanî miletê Kurd e wa jî yek ji wa pêkhatên sereke yê di Sûriyê de û gerek bigê mafê xwe yê rewşenbîrî bin, siyasî bin, civakî bin, aborî bin. Li ser vê astê ewana amade ne yanî gengeşake û danûstandinekê bikin. Lê mixabin yanî negihan wê asta berfirehtir gi bi şêweyeke fermî karibin bi Kurdan re rûnên û rêkeftinekê îmze bikin. Yanî diyaloga ku demekê di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de hebû ew diyalog nemaye? Yani diyaloga fermî nemaye. Ew hevdîtinên bi şandên navbera MSD û Sûriyê de dihatin lidarxistin. Di roja îro de ew hevdîtinên fermî ya hevdîtinên weke em bêjin yanî yanî şandeke li şandekê rûnê ewanan anaka ez bêjim ji 2021 yanî şibata 2021 de hevdîtina dawî kê bû. Hetanî roja îro ev sê sal ser derbas bûn ew hevdîtinê hanê li gor yanî li gor ge ez dizanim ew hevdîtinên hanê nema çêbûn lê hevdîtinin di çê dibin dûrî ragihandinê ne yanî nehêlî ne hevdîtinin tekane ne li ser yanî ser asta kesan digihên hevdû hevdû dibînin û ev ev diyalogaya yanî em karin bêjin nehatiye rawestandin li gor van dîtinê nemaze dîtinên li ser asta ewlehî bin leşkerî bin yanî Ne ne li ser asta siyasî ji bo yanî danûstandin li ser mafê Kurda ya li ser rêveberiya xweser bêhtir ew hevdîtinên hanê yanî ji bo çareserkirina pirsgirêkên xwecihî giçêr bin pirsgirêkên navbera artêşa Sûriyê û û Esayişa di Qesedê ya pirsgirêkên gi devera me de çê dibin ewana got bên çareserkirin yanî hevdîtin Hetanî roja îro nehatine birîn, ewana berdewam in, lê ne gayê asta siyasî ge ew hevdîtina hanê diyalogekê vekir li ser mafê Kurda di Rojavayê Kurdistanê de. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadon, akademîsyen û mamosteyê zanîngehê ji bajarê Qamişlo. Ji bo cara yekem di dîroka Amerîka de welatiyekî bi eslê xwe ji Sûriyê dibe endamê Kongresê û kesekî nêzîkî Donald Trump e. Îbrahîm yan jî Abraham e navê wî, Îbrahîm Hemadê yan jî Abraham Hemadê. Bav û dayika wî ji Sûrî ne û ew li Amerîka ji dayik bûye. Li ser lîsta Partiya Komariyan li wîlayeta Arizona bû endamê Kongresa Amerîka. Îbrahîm bi wê yekê tê naskirin ku gelekî piştgiriya Îsraîlê dike. Berî niha jî gotibû kesek ji wî bêhtir ne hevpeymanê Îsraîlê ye.